Berwana xuşken dê. Rêka guneha berwana xuşken. Ya emel emel şeytanî berwana taze ken. Dê vana ser de ben ser rêka de. Ecmeîn van mirova xireka. Her wekî şeytanî çiwa piştrase evê bine hevalê şeytan evê tenê serdoçûyîne. İlla ibadeke şûrê şeytanî tê serkê bît ser van nimûnê te bîtin. İlla ibadeke minhumul muxlasîn. Rabbil Alemîn em cewaba şeytanî nadên Rabbil Alemîn xwedî cewaba şeytanî dedin. Xwedî Teala bêj dê ve qale Xwedî Teala bêj de şeytane qale hâzâ siratun aleyye mustakîm. Rêka min ev e ev a rast ev min bû pêxember ev hinardo ev ev rêka mirov e salih sercî. Xwedî Teala bêj dê inne ibadî leyse leke aleyhim sultan. Hindî ke ebdê bidin te çi şiyan û hêz nîne tu van mirovê tenê ser de bey. İlla men ittebe'ake minel gawîn. İlla ew kes ne bin evê tu dîvte kevt dîv dinyayê kevte ev kesê tenê. Ev kesê te ger ke nimûnê vana lê kem Rabbil Alemîn bêjî ke havê me cehnemê de heft dergehê te Xwedî Teala her nimûnekê dergeheke avê te biheştê. Cehnemê avê. Nimûneka dî ser îxlasê heke Xwedî Teala emel ji mirov qebîl neket, nimûnekê bînîn, wextê ku mirovey wextê ku mirovey bi virê xwe re bêjin filan erdê miroveke îbadetê Xwedê diketin, mizgeftana derkevîtin, enya wî yê reş û şîn bê sicda ve bi Xwedî Teala zikr û taata ve. Ev mirovê henê wesa xwe yê bi zehmetdar bi zikr û taatê Xwedî Teala ve. Bêjin îxbar ku hatin ku tê filan erdê dareke heye ev dinya wê darê tê tekirin ji bilî Xwedê Teala. Bi vê xwe doyîn te ser milê xwe bêjî pa ka rastînî de em çim vê dara ehlê birin re birin. Wextê kî şeytan xwe tînî te ser şiklê pîremêrekî bêjî tê rehma Xwedê li te bîtin. Tê tu çi key te bala xwe ji îbadetê xwe vekir tu xwe di wê rê ve ba te xwe îbadetê Xwedê kir ba ku te baş tê bî. Bêjî tê ne ev tiştê ez dikem zilmê îbadetê min e tê çim vê darê birin. Bêjî tê pa ez we nakem tim çim vê dara ehlê birin. Bêjî tê wextê ez ew we neketim bêjî tê ev şeytan û ew pîremêr ew pîremêr û mirovê abid lê dikevin. Ev mirovê henê abid û pîremêr şeytan e doyên te bin dest û pêd xwe ve nîne heta xwe bin dest û pêd û darî te xwarê. Bêjî tê rabe ez ê bi te tiştekî dî bêjim. Wextê rabî te ve bêjî tê bi min çi bêje? Bêjî tê mala te te bala xwe ji îbadetê xwe vekir dê tu çi heta wê darê bire zehmet bê divêtin. Ev tiştê hene ye nesîhetê pêxembera ye, hemî tu mirovekê Xudan ecrê tu îbadetê xwe bikey û hekê tu darê jî ne birin tu gunehkar nabe. Ev yanî bîjî ne di her birin cara duyê jî xwe lê ker ew şeytan a mirov. Her dîsa û şeytan doyê te pîremêrê doyê te bin dest û pê xwe ve nîne. Cara duyê jî nîne heke hekê tîn te şeytanî bin dest û pê xwe ve. Cara siyê bêjî tê kadê re beve ez ê şatekê dî ker te kem. Wextê re bî te ve bêjî tê te çi şert heye tu vê gavê gel min bikey. Pêştê şertê mê vê neqlê ev e, ji mirovekê feqîr e, ez zanim te xelkî xêra diger te diket heta tu diçî îbadetê Xwedê Teala bikey. Xelkî xêra diger te diketin. Vîcar tu here zehmetê nebe, here îbadetê xwe bike. Ev şûre jî ne şûrê te ye yê pêxembera ye. Ez dê her şevekê nîne wextê ku rabîye ve du dînara bo te keme di bin balîfka te. Ev qiseta Huseyr hatiye vegêran, roja ewilê rebî din du derhema du dînara kete bin balîfka wê ve. Roja duyê jî rebî te ve du dînara ku kete bin balîfka wê ve. Roja siyê û çarê nexêr du dînar dil ve nîne. Rebî din bi virê xwe wisa didayîn te ser milê xwe. Lê çi kek? Pîremêr kete rêka û da ve şeytana xwe înaye ser rengê pîremêr. Bêjî wellahî ez ê çi wê darê birim. Çawa çêkî din ji bilî Xwedê Teala ev dinya tiştekî bête kirin. Piştî tê karînexwarê tineşê bire. Ew ew pîremêr xwe lêk deneve. Şeytan ew pîremêr. We ev dinîne, rake tu toyên te bin dest û pêt xwe venîne heta xwe bin dest û pêt bi mirovê ehlê de çîte xwarê. Bêjtin ez wekî wekî çîçkekê lê lê hatim wextê ku çîçîk kevîte destê bi çîkekî de aha ku ez wasa sivî bin destê vi pîremêrê ehlê de xorengê. Ku min gotê gotê gote me ez te bikujim an dê bala xwe ji dorê vekey. Gotê ne ez ê bala xwe jî vekem. Gotê bes sebeb çi bî neqla ewilî û duyê ez şiya me te neqla siyê tu şiya me. Gotê hindike neqla ewilî û duyê bî emelê te îxlasê de hebî tirsa Xwedê de bî îxlasê de hebî tu şiya me. Bes vê gavê emelê te îxlas tê de nebî. Gotê wellahî nîne careka dijî 10 carê dijî em xwe lê dendê aha wel teke me vedî teke me bin dest û pê xwe me. Hêviya min ji Xwedê ew e, Xwedê Teala emelê me îxlasê bêxîye tê de, eger îxlas tê de nedîtin, Xwedê Teala ji mirovî qebîl nake. Heke bên berê xwe keynê, heke bên berê xwe keynê, emelê mirove gelek cara zahirê emelê mirove emelekê gelekê mezin e. Emelê mirove binvekî be emelekî gelekî yê wesaniye wekî ser be. Mîsalekî mirov bînîtin xezwa me'ereket Ehud wextê ku çêbî mirovekî ji mirova navê wî Qezwan e wextê ku çîte vê me'erekê di şerê ehlê gel pêxember silav evê ehlê miroveke gel pêxemberê yê çûye cîhadê. Wê xwe derê qisa da bi miroveyanê. Miroveke şer yê kir gel pêxemberê dijî mişroka. Miroveke miroveke xwe yê daye kuştin yê yê hatiye kuştin me'reke me'rekekî ji me'reka ku gel pê milê û milê pêxember ve bî silavê Xwedê li ser be. Wextê ku çin di şer vê me'reka enê de muşarik dîtin heft nimûne heft kesa ji mişroka dikuşîn. Wextê ku heft kes alî dikujîtin, pêxember methê tu têne kirin, bêjne pêxember silavê Xwedê li ser bin, ya pêxemberê Xwedê şicaeta û ew ê zîrek a tu. Pêxember dibêjîtê, Wema yentiqu anil hewa in huwe illa wehyun yuha, innehu min ehlin nar. Pêxember dibêjîtê ew ehlê cehnemê ye. Êkî sahabiya bêjin Welleh ez dê miroqib ev mirovê ehlê kem e, mirovê ehlê çi ev xizmeta ehlê ya mezin kirin pêxember bêjî silavê Xwedê li ser bin, ev mirovê ehlê ehlê cehnemê ye. Bêjin wextê ev mirovê ehlê ya rawesta ba ez a rawestim, wextê ku serê hicûm ba ez a serê hicûm, wextê şer kir ba min şer kir, berê min dibe mirovê ehlê bî, heta ku carekê dikevî gelek birîndar bî, birîndar yeka şedîd ev mirovê ehlê dikevî din. Got ez Nu'man bêjin. Bêjne ez bera çûm gundê ya navê leqebê we Ebûl Xeydaq e. Bêjne ya Ebûl Xeydaq, bêjne lebbeyke, bêjne belê te çi dîtin? Bêjne henî en leke şehade, bêjne te afiyet dîtin şehadet, te mubarek bîtin Xwedê Teala ev fazlê enê gel te kir. Çunkî hemdî ku şehadet e fazlekê mezin e Xwedê Teala vê kerema enê gel hemî kesan naketin. Bêjne te pîroz bît ev şehadeta enê. Ev mirovê enê berê xwe keynê. Berê du sê derseka Salih Xwedê jê razî bî, nimûnek îna ser sû'il xatime heta la yekûnu beyneke we beyneha illa zira feyusbiqu aleyke elkitabu bi ameli ehlin nari feyedxuluha. Hadê mala mirov bi duwêrê xirab bîtin. Berê xwe kenê ev mirov ehlê mala we kîrê xirab bîtin. Milê û milê pêxember ber cîhadê da me'reket me'reket Uhud. Bêjê emma înnî wellahî bêjdê ma qateltu ala dîn. Wellahî ez nahme cîhadê ji ber dîne ku hindî ku ez hez dînê dikim. Nahme bo dîne. Sero dîne ez nahme vê cîhade ehnê. Bêjdê ez yê hatike vê cîhade ehnê çimkî mabeyna min û min û van muşrikê tenê hinde tûl û betelanê hebî. Min ke ez bişerê ehnê do tûlê xwe di van mirovê tenê vekim. Aha ji ber hindê ez yê hatin. Ev mirovê ehnê bêjîtin. Şîr doyîn te erdê û serê û singê xwe doyîn te ser xwe sed û bejden heta mala xwe destê xwe xirab ketin xwe dikujîtin. Ev e emelê ku wesa Xwedê Teala ji mirov re qebîl neket eger îxlas tê de nebî. Her dîsa bên berê xwe bikeynê nuqta dîwayekê roja qiyametê Xwedê Teala tê hindek sehîfa yên xitimkirî. Çimkî nik melika, nik melika, milûka an her daîreka resmî her sehîfeka te hebîtin ya xitimkirî nebîtin ew sehîfe ew ya tezwîr kiriye. Ew emel yê tezwîr kiriye. Nî Xwedî Teala nehêle tezwîr kir emel, emelê te. Zane Xwedî Teala zulm zulmê te naketin. Ew tişt yê tezwîr kiriye, ew wereqa yo vekiriye, kesekî pirêka te yê xwendin. Ji ber hindê Xwedî Teala roja qiyametê hindek sehîfên muxetem, Xitma meleketa pê wextê ku emel bilind bîte nîk Rebbil Alemîn. Xwedê Teala dê dê van emelê tenê îne nîk Rebbil Alemîn meleketê Xwedê Teala. Feyeqûlu Xwedê Teala dê bêjitê evan sahîbê tenê ebdên me ev ebdê te yê çi nimûne yê wekî me ha behsê dê behsê me bîtin. Heke îxlas emelê me danebî. Heke ev bin Xwedê Teala emel ji xwe re nekirîtin. Dibêjitê eva sehîfa pawe çileke meleket dibêjitê çileke ya Rabbî dibêjitê va sehîfa pawe nav çavê wan be. Meleketê Xwedê Teala dibêjitê ya Rabbî dibêjitê we izzetuke ma re'eyna fîha îlla xeyr. Ev mezinatiya te keyne van kitêbê tenê de tiştekê danîne ji gunaha îlla xeyr û emelê salihiyê tê de. Xwedê Teala dê çi bêjitê meleketê xwe? Dê bêjitê La ya melaîketî la! Nexêr ya melaîketên min ne! Hemî xêr in, nîkwe xêr in tê de. Bes ev emelê ehnê hatiye kirin nebû wechê min e. Îxlas tê de nîne. Ji ber hindê Xwedê Teala dê bêjitê, Ve innî la eqbelu îlla ma yenbexî bihî wechî. Ez çi emela qebîl nakem îlla ew emel nebît erê ku bû Rebbil Alemîn hatiye kirin. Xwedê Teala bi emelê salih yê bi îxlas tê de heyî Xwedê Teala bikete nesîbê me hemiyan. Subhaneke Rabbike Rabbil Izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu. Gelek û gelek bibûrin jî heke min serê we êşand.